Sehûra em rovîsta xwe û tostê xwe ala em tostê naxwîn em hê çorê. Em rovîsta xwe em têne vêdê. Posto pêşî me tê heviyê xwe dikir. Heviyê xwe dikir em jî têne koyê xwe û sîniyê xwe poqij dikîn û temîz dikîn û yox dikîn be destê wî ne. Em be destê posto wila nonê xwe gêgê xwe çêdikîn û dotîn ser taxtî û em bo didî bo didîn û em tovê jî firnê û em ji ber destê wî koyê dikîn û tevî em wê dikîn. Û em rêdikîn di nonê xwe em rêdikîn di kono de. Ha di kongê em hino rêdikîn lê em çêdikîn û ew rêdikîn em dikîn tûbo de û rêdikîn di kono di kondon bina û tedî bin jê mexmo jê û hemû miletê ji xwe re dikirine tedî ew dî û pê heye. Hin sihor nikarin nonê xwe bipêjin illa tê vê dê nonî dikirine. Xwedêyo me hemû çû heq de sê salên min temam bibe er vê firnê de. Hûna kota dî çi bê zehmetî nebe. Heta dest rast nebe tomo devî xweş nabe. Her zehmetiyê wê heye û feydê wê jî heye. Te dî mila ji hin pêwîstiyê xwe pê tînî û em ji te dî koyê xwe em dikîne û em dî milat û em em vî îşî em dikîne te dî. Zehmetî he heye. Tu çi bişixulî zehmetî heye. Û bi qet feydê xwe jî heye. Hin pê jiyan dikine. Em mesela ez ê zor xwe bêje. Ev pê wo pere pê jiyana xwe dike hin feydê me la dizge. Ez em dî dikon di wan dikîn. Heviyê xwe dikîn. Elê re zehmetî heye. Wela çima molê ji hin molê em di heywan sê heye hin ew heywana xwe dike. Bîstonê heye bîstonê xwe dikim û ez tê firnê û siho hê zû ev robisa xwedê hê nebî çendê ev robisa xwe xwe pêk tînim a tê firnê. Wela nuhu ge me tedî saet çorê em têne. Çorê em têne em piştî nîv û dodgere çi qedî em nû çêne mol. Zivistonê em hê zû totî me hûne bî xweş bî me kot kir. Heta mexreb em çûy molê. Zivistonê hûne bî me tê de îş dikir. Lê wela nuhu ge me em saet çorê têne piştî nîv û dodgere em nû çî em çî molê. Heşt meh e, heşt neh meh em li firinê de kar dikin, nan çêkirinê. Sibeha zî dema dinya germ bû saet sê û nîv ya radibin çarê dest bi hevîrkirinê dikin, hevîrê xwe çêdikin. Qasî 45 deqa hevîrê dişêlêt makîne, piştî vê dermanê vê jî kê xê û dermanê vê 15 deqa yanê saetekê çêkirina hevîrê vê ye. Piştî ku me hevîrê xwe çêkir em girikê xwe dibirin. Piştî ku me girikê xwe birîn piştî vê em dest bi badana nanî dikin. Ev jî 40 deqa 40 45 deqa yanê wisa dikişîn heya em têxin buxarê de. Dema me nanê xwe xist ereba de piştî vê em dixin cêyê buxarê. Boy ku hem ev nane tirş bît biverimît yanê ev nanê somin hindekê cudahiya xwe digel nanê dî cuda ye. Hem tebiya tu baş hevîrê wê bizane dermanê wê çiqas derman pêdiviyê hene çiqas tu cêyê buxarê de bihêle. Çunku eger tu hevîrê wê jî baş nekey dermanê wê jî gorê wê nexî ew nan çênabî yanê zûzî xira dibe wek nanê dî yê girovir nîne. Ji bona vê hindekê eziyeta wê jî kê pir e digel nanê dî. Dema te xist buxarê jî kê buxarê de gorê germahî û sermahiyê ye. Eger dinya germ be yanê nîv sihetê de tirş dibî diçêdibî ema zivistana. Nêzê sihetekê dikêşî heya çêdibî. Ema niha ji ber germahiyê zûtir diverimê zûtir diçêbî yanî hindekê hesas e. Yanî heya 5 deqa jî tu ser de bibe ew nane xira dibî. Yanî dema zêde biverimî jî xira dibî, dema neverimî jî di xira dibî. Gere însan birekê hesas e baş lê muxatab bît. Dema verimîn çêbû piştî wê em tînin derdixin kêmekê hewa lê der boyî ku hindekê xwe komin ser hew bike carekdî. Piştî ku xwe ev kir em jîlet dikeyn. Jîletê lê deyn boyî ku nawa wê baş bipijî bikele. Çimku eger tu jîlet nekeyî nawa wê hevîr dimînî ji bo navê em jîlet dilêxin. Dema me jîlet lê xist piştî wê em dixin firnê. Firnê jî kî qasê 23, 24 heya 25 deqa firnê de her erebeyek dimînît. Piştî wê em derdixin. Dema me derdixist kêmekê heva lê der piştî hingê em belav dikin ji bo dukana an kesekê pêwîstiya hebît zarok werin malbat werin tên firinê nanê xwe digirin. Yanê nanê me xirabûna wê nîne, manewa wê jî nîne. Yanê ku tu bêje bimîn te ve ji wê derê de xira bibît evek bît ew jî nîne. Yanê baş e. Xwastekê milete hene, milet jê hez dike. Yanê heya niha gazinc li ser nane nîne. Gorê berê faydê xwe jî kê baş e. Yanê zêdetir du qat sê qat gorê berê yanê zêdetir nan tê çêkirinê. Berê meselen torbeyek dihat çêkirinê ema niha du torbe winê sê torbe hindek cara heya pênc şeş torba jî kê yanê diçe gorê xwastek. Eger kesekê meselen şahiyê vana hebin, taziyê vana hebin yanê dema derxwast dikin em vana ra jî çêdikin. Gorî pêwîstî em çêdikin yanê zêdetir ne yanê xwastek çi qedera be em gorî vê yanê em nanê xwe çêdikin. Yanê rojê bêje karê me di vê derê de hindek cara heya heşt neh siheta em tê de kar dikin yanê wela hindek cara heya 10 sihet 11 12 siheta jî kê payîzê ev dibe. Ema niha çinkî havîne hindekê milet xwe ra nan çêdike ev dike kêmekê kêmtir bûye nexwe zivistana sermahiyê de wane şiliya de zêdetir nan dimesref dibît. Yanê niha baştir e yanê niha hindekê boyî germ bûye yanê karê me kêmekê evtir bûye. Ema te'ba vê eziyeta vê bi rastî jî kê karê firinê hindekê giran û zehmet e. Çimku nan çi qedera hesas bît karê wê ev qedera giran e evtir e. Ne, wargehê de jî kê hem em den milet, hem em den dukana, hem em ji bo Mexmûr jî kê Mexmûra jêr jî em dişînin. Yanî hindekê malbat hene ji Mexmûrê hindek cara dihên rojkê tên bayê 15,000, 20,000, 25,000 xwe re dikirin diben didanin mucemîde de. Yanî heftiyê carekê, 10 roja carekê, 15 roja carekê yanî ew malbat jî hene tên xwe re vê derî digirin. Nan çêkirin me got yanê gorê dukana beşê dukana her dukanek çi qedera dixwazît em gorê wane telefonê wane ve dikin bêjin me re ew qa pêwîst e. Em wane hemî ev dikin hazir dikin yêdî ji boyî millet em çê dikin. Yanê rojane hindek cara heya 1600 nan 1500 1400 1900 yanê piraniya xwe yanê vê dema ku dinya germ bû 900 nan 950 800 gorê evê ye yanê millet dema xwe re çêdiket yanê kêmekê kêmtir dibît. Nexwe pavîzê zivistanê heta 1500 jî 1400 1600 nêzî 2000 nan jî yanê rojane me çêkiriye. Karkirinê jî kê em sê kes tê de kar dikin. Ez û du dayîk in. Beriya wane em tên hevîrê xwe hazir dikin. Dema hevîr hazir bû wana jî tên paqijiyê erebe paqijkirinê, gerekkirinê, nan badanê em hemû bi hev re alikarin, hev re alikariyê ku dikin. Yanê ferq nabeyna me de hiç nîne. Em hemû bi hev re yanê eynî karê xwe dewam dikin. Dema rojekê karê me hebît yanê em nehên wane eynî karê xwe dewam dikin. Yanê hiç ew nîne. Pirsgirêk tê de dernîne. Wela tiştê ku em bêjin ev e yanê ya ji destê me tê destpêkê me gotiye milê paqijiyê. Em gere milê paqijiyê de pir hesas bin. Yanê çi dibê bila bê eger rojekê nanê me jî xweş jî dernekeve yanê nane her gav ne wek hev derdikeve ema me gotiye milê paqijbûnê de em ê esas bigirin. Yanê nabî nanê me tu carekê. Qirêj derkevît. Yanê nan tebîya nan paqij bê. Yanê em vê baweriyê diden miletê xwe ku nanekê paqij vê derê tê çêkirinê bê kêmasî. Me got yanê dibe hindek cara nan xweş dernekevî çimku şert û şurûtê wê hindekê cuda ne, germahî çêdibî, çi qedera germahî çêdibît ev qedera te'ba vê eziyeta vê zêde ye ji bona vê em vê dibêjin yanê kesekê bihê nanê xwe bigire yanê bila emîn be, baweriya we bila hebe çi kêmasî jî nan de yanê wê milê de nînin em vê sozê diden ji bo miletê xwe Yanî bi hemû malê de, hem milê paqijiyê de hem milê alikariyê de em ê bikin.